Belê temaşevanê hêja êdî daxwaniya Baskê Sedir cihê serincê bûye. Biborên ya Baskê Hikmet sebaretî Baskê Sedir û redkirina dibêje her kesekî em kandîd bikin dê red bikin. Heta dibêje eger pêxemberekê jî kandîd bikin wê vî jî red bike. Kewate ev e ne nîşana handê ye gelo ku di navbera çarçoveya hevbendî û û rewta Sedir wate du pêkhatên serekiyên şîeyan êdî valahî wesa vala bûye wesa ev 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 xete berfireh bûye êtir çi nahête pirkirin. Birêz Îsam Feylî çavdêrê siyasî li Bexdad gel me ye. Birêz Îsam dema te baş be. Êdî heke em li daxuyaniya Baskê Hikmet dest pê bikeyn, dibêje ku bi tu awayekê Baskê Sedir her kesekê destnîşan keyn jê razî nabe. Kewate ev e nîşana handê ye gelo ku êdî hîç umêdeka rêkeftinê û pêkhatin di navbera van her du aliyan de nîne bo rasta rêkirina prosesa siyasiya pir aloz û şêlûbêl. Belê di destpêkê de spas ji we re û hemû tefanjvanên Kurdistan 24 ez di wê bawerê de me ku ew pirsgirêka ku niha li Iraqê rû dide û taybet navbera aliyên siyasî de li Bexdayê ew e ku nakokî di navbera du serbazgehan de ne, serbazgeheke teqlîdî ku baweriya wê bi baweriya wê serbazgeha din jî ew e ku dixwaze ku nerîneke nû di rêveberiya dewletê de heye ew jî li ser prensîpa hikûmet û opozisyonê de. Ez dikarim bêjim hemû alî her du alî jî li ser nerîna xwe rijdin, nerîna teqlîdî wek me beriya niha got û nerîna nû jî ev yek jî her du alî jî tenazulê ji hev re nakin bi rastî ku her du alî jî wek em dibînin li ser meydana Iraqî. Belê kewata madem ev her du hevdu qebûl nakin, tenazulê bo hevdu nakin, tu dizanî di siyasetê de nabe her tiştek bo min be êtî bo te çi nebe. Siyasetê de berjewendiyên hevbeş hene. Heta nek siyasetê de ev du pêkhatên mezhebekê ne bêguman bîrkirineka ya olî ne heta pêkhateyekê ne li Iraqê. Kewata gelo eger ev bi vî awayî teamulê bikin ku zorîne jî ne na li nava parlemanê Iraqê û li Iraqê cimgên esasî destê wan de ye. Pêkhata şian mebesta min e. Dê rewş berev kî ve çît? Ez di wê bawerê de me heger sajiş nebe yan jî tenazul nebe aliyek ji bo aliyekê din wê rewşa Iraqê aloztir bibe ji bo pirsgirêkeke bi rastî weke em dibînin metirsiyên rasteqîne hene ku wê awayekî ji awayan şer di navbera her aliyan de dirust bibe. û wê ew bûyerên ku li navçeya Kesk rû dan careke din dubare bibe. Bi rastî me dî bi dehan qurbanî hebûn, derencam jî ew bû me dî civaka navdewletî ev bûyer dişopan. Ew tişta ku li navçeya Kesk bû ku ez dikarim bêjim ku çawa çêbû ew yekê ew rîkordên ku hatibûn girtin yan jî tomarên hatibûn girtin li navçeya Kesk û piştre wê civaka navdewletî raporta xwe pêşkêş bike. Bi rastî ez dikarim bêjim cînosayd cînosayd bû ji bo hêzên hêzên sivîl ji aliyê wan grûpên çekdar ve wek ku hikûmeta Iraqî jî got ku tu çek di wê bûyerê de nehatine bikaranîn. Ez dikarim bêjim niha du xeta ne bi rastî. Xetek heye ku behsa mafê mirovan dike ya din jî behsa behsa wê yekê dike ku ew parastina mal. mal û milkên Iraqiyê dike. Niha nakokî di navbera her du aliyan de berdewam e bi rastî. Hin alî jî dixwazin desthilatê werbigirin, desthilata dewleta Iraqê werbigirin. Ev jî bi rastî sîstemeke giştgîr e ku dixwaze hemû organên dewleta Iraqê bixe. Belê birêz Îsam weke te gotî bêguman tu jî zanî niha bi dehan grûpên çekdar bi nav û nîşanên cuda, bi ecindayên cuda, bi bîr û bawerên cuda, bêguman bi texzîyekirdin ji aliyê berpirsên cuda û teyar û ehzabên cuda yên Iraqê bi taybetî yên pêkhata Şîeyan ve bêguman têne texzîyekirin. Weke qombeleke tewqîtkirî tê hesibandin gelek caran dipeqin. Lê bi dîtina te piştî dîmayê hatina çileya Îmam Husên êdî rêknekeftina aliyên Şîe tu nabînî êdî li ser cadê de ev qombela tewqîtkirî peqît? Ji aliyê praktîkî ve ew ê ku li Iraqê dijî divê hemû tiştî pêşbînî bike bi rastî. Ez dikarim bêjim bûyerên ku niha li Iraqê mezacê kesayetî desthilatê li ser dike yan jî ew kesayetî desthilat destê wan de ye. Gor ku ez dibînim bi rastî tiştên metirsîdar li Iraqê hene. Heta niha li Iraqê tu destpêşxerî nîne ji bo çareserkirina vê pirsgirêka ku niha li Iraqê heye. Bi rastî ew hêzên klasîkî teqlîdî dixwazin desthilata xwe bi ser aliyê din bisepînin. Pirsgirêka niha ne tenê pirsgirêkeke ku di navbera Şepêla Sedr û çarçoveya hemahengî de niha hêzên çep, hêzên lîberalî, hêzên elmanî ev jî behsa wê yekê dikin ku vegerin serhildana Tişrînî di salvegera wê de ku piştî deh rojê din ji niha wê salvegera wê be. Niha rewş bi rastî reşteke xerab e. Em ê bibînin ku tiştên Tiştên mezin jî wê derencamên wê be. Heta niha jî hêzên siyasî nikarîbûn vê yekê çareser bikin. Niha dikarin bêjin pirsgirêka çekdarî jî Belê li dawiyê kerem bi kurtî bipirsîn birêz Feylî. Êdî du pêkhatên din yên serekî yên Iraqê hene. Kurd hene, Sunne hene. Di nava Kurd û Sunneyan de bêguman berdewam gotûbêj hene. Heta gotûbêjên Kurdî Kurdî hene, Sunnî Sunnî hene, Sunnî Kurdî hene bo çawatiya teamulkirin digel van pêşhatan de. Bi dînata ku tu li Bexdayê jî gel û çawa ev du pêkhate teamulê digel rewşê bikin, îdara vê rewşê bikin. Destpêkê de Kurd û Sunne her du alî bi rastî karim bêjim krîza nebaweriyê li gel wan aliyan heye taybet çarçoveya hemahengiyê Kurd dibêje çarçoveya hemahengiyê heta niha di wan heşt salê ku desthilatdarî dikir nikarîbû madeyên destûr cîbicî bike û ji wan jî Madeya 140 Kurd dibêjin Kurd dibêjin gelo wê wê çarçoveya hemahengiyê a nêzîkî Malikî wê vê yekê cîbicî bike yan na. Sunne jî bi heman şêweyî dibêje ew deverên ku xelkê wan hatine Koçbarkirin bi zorê yanî gelo wê ev xelkaya bê vegerandin bi hatina desthilata hikûmeta nêzîkî çarçoveya hemahengiyê yanî gelek tişt li ser maseya guftûgoyan amade ne bi giştî hêzên siyasî bi rastî nebawerî di navbera wan û çarçoveya hemahengiyê de heye ew dibêjin Bê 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 çepêla Sedr hikûmeteke nayê nayê pêkanîn ev yek jî wê çi bi çê bibe wê krîz careke din aloztir bibe rewşa Iraqê wê xerab bibe wê rewş ber û tariyê ve biçe bi rastî. Belê birêz Îsam Feylî çavdêrê siyasî li Bexda gelê spas.